Jineke Ciwan di beşa ilahiyatê de xwendiye û 9 salan li Diyarbekir û herêmê mamostetiyê kiriye. Habîbe Daşkın piştî dest bi pîşeya mamostetiyê dike, hezkirina xwe ya hunerê kurdan bi paş xistiye, derdixe holê. Û ji bo ku berhemên hunerî yên cuda û balkêş bi pêş bixe, 2-3 salan hewl dide. Habîbe Daşkın di serî de bi xistkirina wêneyan dest bi hunermendiyê dike û piştî hînbûna peykeran jî dest bi çêkirina berhemên bi têlkan dike. Hunermenda jin dibêje, dema hezkirina hunerê di dilê mirovan de hebe, ne şerte ku mirovekî kar û pîşelê binêre. Mirov dikare ber karê xwe yê esasî de jî hunera xwe bi pêş bixe. Daha önce hiç kafamda yoktu. Bir kere denedikten sonra heykele devam etmeliyim diye düşündüm. Berê peyker de bîramında tune bu. Lepiştî min ceriban, ez fikirim ku bidomînim. Ez bi heriye xebitim, bi kilsê xebitim. Li her dem ez di nav lêgerîna berhemên cuda de bûm. Ez li ser tora medyaya civakî, hunermendên navdarên cîhaniyên ku peykeran çêdikin dişopînim. Bi vêrê bazê re hunera bi têlikan bala min kişandibû. Çawa kesên ku cara yekemîn van berheman dibînin kelecanî dibin, ez ji piştî berheman xwe ya destpêkê kelecanî bûm. Û min biryar da ku ez vê hunerê bidomînim. Hunere ku Habîbe Daşkın bi pêş dixe, ji aliyê berpirsên atölyeyên ve jî balkêş hatiye dîtin. Û berhemên wê yên ku nêzîkî saleke çêkirine, li vê atölyeya hunerê tên pêşandan. Hunermenda jin taybetiyên sûretên ku bi têlkan çêkirine, ji bo berpirs û xebatkarên atölyeyê radigihîne. Û ew jî ji bo mêvanên ku serdana wan dikin, hûrgiliyên vê hunerê radigihînin. Servet Aslan bi hunera wênexêziyê mijûl e û yek ji xebatkarên atölyeyê. Aslan jî dibêje, ev hüner ji hünera wênexêziyê zêdetir bala xelkê dikişîne. Daha farklı bir durum gösteriyordu. Rewşeke ciyawaz e. Lewra hünera ku bi têlikan çêdibe, bireya sî û ronahiyê teşeyeke din jî derdixe pêş. Ango hem teşeyê ku ji sûretê têlikê, hem jî ji sîyê pêk tê, dîdbariyeke nû bi xwe rehanî. Her kesek jî van sîyan bi awayekî din şîrove dike. Ango kesên tên û temaşe dikin, van berheman gelek balkêş dibînin û dixwazin dewama vê hunerê hebe. Taybetiya ku vê hunera balkêş nîşan dide ew e ku têkelbûna ronahî û sîyê dîmenên balkêş derdixin holê. Ango sûretê ku bi têlkan hatiye çêkirin, bi sîya ku dide dîwêr, dîmeneke xweştir û zelaltir nîşan dide. Ev huner li Diyarbekirê niha tenê bi destê Habîbe Daşkın bi pêş dikeve. Daşkın dibêje hezkirina hunerê bi gelek mirovan re heye. Lê ji ber ku mirov ji ber xemên rojane vê hezkirinê paş vedidin, loma hunergavek li paş dimîne. Güler Sarılı, Kurdistan 24, Diyarbekir.